گوندê Tilcercera, gundek Kurdî ye li devera Babêyê, neşteciyê wê nêzî heysit kesî ne, belavkirîne li ser rexê gundê Kevin, ji hêla Rojava gundê Tilbetalê û Dolibê û ji hêla Rojhilat, Şibranê û ji hêla Başûr gundê Sûsinbatê û Qubbetşîhê, ji hêla Bakur gundê Tilêşayê, panava gund 1400 hektarê ji êlakê Tikanê, mervantiya wan bi gundê Numan re heye û Qehr Kelbîn û Hor Kilis û Şawa. û mervantiya wan jî bi devera Kobanê gundê Tilxezalê re heye. Malbatek Ereb tenê di gundenê ji êla Cêsin, ji ku hatine ev malbata Ereb ji devera Kwêrs di dema guhertina dîmografî de ya zinara Erebî wek jê dibên Meşrû'ul Huzamil Erebî. Piraniya kesê gund ser çandiniyê ne, çandiniya ceh û kennim, nîsk û kemûn û darên zeytûna jî û keskayî ê havînî. Dirase jî di gund de hene û hefare jî li cem hinka hene. Şikeftinî kevin di gund de hene û girek pir kevin. Çand li gund pir baş e, parêzer tê de hene, mamûste tê de hene. Helbest van Yûsif Berazî bi xwe ji vî gundî ye. Ew jî wek gundê dinî Kurdî di vê krîza Sûrî de wek dibê aram nebû ji van tiştê got bûyerên hat serê wan, çi ji hêla Daeş û ji hêla opozîsyona Sûrî gelek girtin di nav wan çêbûn, koçberkirin çêbûn û hin xort jî hene nexuyane binçavkirîne tavê kêlîk. Ev agahî ji hêla Mihemed Umer el Ehmed gihiştin me û ez bi dengê xwe dibêjim ez Elî Abdullah Kolo parêzer im ji devera Dirbêsiyê.